Dere larî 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 Cembeliyem lorî lorî. Ev dîmenên biheşteke li ser dinyayê ne. Dîmenên banê Colemêrgê. Zozanên ku Binevşa Narîn ji Cembeliyê kurê Mîrê Hekaryan re gotiye, De lorî lorî Cembeliyê min o lorî, tu bi xêr hatî welatê Hekarya Zozanên Jorî. Behsa spîxaneyê dikim. Piştî bihara ku bi dilê xwe xemilî, xelkî careke din berê xwe dane spîxanê û konên xwe li ber heybeta çiyayên bilind û li kêleka avên hênik vedane. Navê lêre spîxane ye. Lêre xweşiya Cilemêrgê herem ye. Divît hemî kes bêt lêre bibînît. Belê best zirarê nede tê de. Qirêja xwe lêye nehêlît. Malbata xwe bînît, qewmê xwe bînît, miletê xwe bînît. Nav me Kurdan spîxane tiştek zor ciwan e. 20,000 sal bera nehe ev cihê em nehe lê hemû befir bû, cemed bû. Wan salane ev nehdeh sal e ev dereke hemiyê heliyêtin. Etkiya millet jî heye tevî hindî millet tê tevî derî. Daxwaziya me ew e ev milletê tê tevî derî ser befrê de tê çîtin hişyar bîtin. Spîxane bi bilindahiya xwe ya 3200 mîtroyan, bi keviyên xwe yên 20,000 salî, bi çemeçepkên xwe yên derdora van bi sîsin û helalan xemiliye, bezm û ziyafeteke bêhempa pêşkêşî mêvanên xwe dike. Em ê li nihir spîxane vê derê navê Tirkî cennet cehennem e. Ev dere gelî xweş e. Vê derê berfê heye. Yani nuhe dünya germ e hemî dero. Havîn e belê li vê derê befrê heye. Ev dere gelî hînik e, gelî xweş e. Hindi dere ew kulîlkên buharê derdikevin, xweş in. Hindi dere jî guyeyên bêhn jê tên hene. Di buhara tam cihek şibî biheştê ye. Rexekê gul û sosin beybûn vebûne, rexekê cemed e. Lê ber pişt pişta me jî Kurdistana me ya başûr e. Memlekete gele xweş e. Em em dibêjin bila ev cihêt ho cindî bila ho bimînin ku paqij bîtin neyê pîskirin. Colemêrg û Gever û Cîl û Sat û Spîxane heta Çarçela ev herême salane bi giştî mehzivaniya derdora 150,000 geştiyaran dike.